Ofîsa siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS raporta xwe ya siyasî ya meha Eylûna 2019 belav kir. Di raporta PDKSê de hatiye derencamên krîza Sûriyê û pêşhateyên wê ji devera aram ku li Kurdistana Sûriyê destnîşan kirine ta bi şer û pevçûnên li Idlibê giringî û guhpêdaneka navdewletî û herêmî li ser xaka Sûriyê di nav de dabeşkirina deveran li Sûriyê li ser desthilatdariya welatên zîlhêz heye. Piştî dawî hatina şer li Sûriyê îro diyar dibe çareseriya siyasî cardî vedgere holê û ji berê jî bihêztir e. Ew yek ji encamdana Komîta Destûra Sûriyê nû ku ji aliyê emîndarê giştiyê netewên yekgirtî ve di 23 meha Eylûna borî de hat ragihandin. Biryar hat dayîn di sihê vê mehê de li cenê yekem civîna wê were encamdan diyar dibe ku tê çavarêkirin Komîta Destûrî bibe dergehek jê çareseriya siyasî re li Sûriyê û destûr ji nû ve were nivîsandin wek bingehekê ji danûstandirên ciddî û veguhestina siyasî re piştre encamdana hilbijartinên giştî li Sûriyê wekû cîbcîkirina biryara nadewletî 2254 û daxuyaniya cenêfiyek. Herwiha raportê behsa şêwên rêgiriya rejîmê û hewlên wê da ku ew komît newa avakirin li ser dirêjehiya demaborî kir û got ku Ger Peterson şandiyê navnetewî bo Sûriyê heft prensîpên sereke ji karê komîtê re destnîşan kirine herî giring di nav wan de. Divê her biryarek bi tewafuk an gobrêjeya dengê piraniya endaman wata 75 sedî yan jî divê nerîn û helwêst li ber çav werin danîn bê garantiya mafê hemî pêkhateyan. Di nav de mafê gelê Kurd di destûra nû de werestandin berûvajiyê destûrên din ku tu caran behsa Kurdan netkirin. Tevî ku rêjeya nûneretiya Kurdan di komîtê de kêm e. Enekesê dê hemî karînên xwe duwarê siyasî û diplomatîk de bi hemî aliyan re bike da ku mafê netewiyê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê û rola wê pêşeroja Sûriyê de biçesbîne. Piştevaniya hemî aliyên siyasî, rewşenbîrî û çalakvan û çalakiyên civakî ji nûnerên Kurdan re giring e pêwîst e were kirin. Ji ber ku êdî pirs şerekî siyasî û zagonî ye derfeteke ji Kurdan re bi taybet dê ev prose bi serpiriştiya netewên yekgirtî be û hemî derencam dê parastî bin. Derbarê devera aram raporta PDKSê balkişand ser wêyekê û got tevî rêkeftina Tirkî, Amerîkî û Qesede li ser kurahiya devera aram bi 5 ta 14 kilometran lê Tirkiya gefa derbasbûna Kurdistana Sûriyê dide hewl dide wek sînaryoya Efrînê li deverê bike. Dibêje ew nekemî milyon penaberên Sûriyê dê di wê kurahiyê de bicî bike mal û penagehan ji wan re ava bike. Li gor wê kurahiyê ew rûber ji vê hejmara penaberan re nabe. Diyara dê firehtir bike têxuyanî ku armanca projeya Tirkiyê guhertina demografiya Kurdistana Sûriyê ye. Biryara Rûsya jî piştevaniya Tirkiyê bike piştî ku Tirkiye ragihand ew ê dev ji Idlibê berde bi hinceta hebûna bereya El Nusra li wir. Wagera encamdana rêkeftineke Tirkî-Rûsî di vê derbarê de heye. Pirsa têkirin niha jî ew e. Helwêsta Amerîka gelo wê çi be? Gelo wê pişta xwe bi dawan wekî ku li Efrînê kir yan jî dê biçiraya kesk ji Amerîka be. Lê hemî egerî tanha nerazîbûna Amerîka di vê derbarê de didin xuyanî. Dê raporta siyasî ya PDKSê de herwiha rewşa Iraqê û destwerdanên Îranê li Sûriye û Iraqê dawîn pêşhateyên wan gengeşet ke. Amaja bi rewşa Herêma Kurdistanê û dabînkirina bihêzkirina zemîn û proseyên avakirina Herêma Kurdistanê ji hemû aliyan ve yekrêziya mala Kurdistanî û pêwendiyên wan bi Bexdayê re ji aliyê serok û hikûmeta nû re kir. Ofîsa siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya meha Eylûnê de behsa rewşa Kurdistana Sûriyê dike û dibêje gelê Kurd lê Kurdistana Sûriyê û pêre enekesê rewşa karesetî li Efrînê û binpêkirinên grûpên çekdar li piraniya gund û bajar û deverên wê di derheqê Kurdan de dişopîne. Tevî hemî kar û tevgera enekesê ji bo rawestandina wan bên pêkirinan lê hîn jî berdewamin. Lewma tê xwestin ku em tev dengê xwe hildin û bigihînin civaka navdewletî û rêxistinên mirovî û mafdar da ku di zûtirîn dem de çareyek ji wan binpêkirinan re were danîn û rawestandin. Derbarê destpêşxeriyên nêzîkirinê navbera enekesê û pêdê de jaliyê dostên gelê Kurd ve û hin welatên zîlhêz ve di raportê de hatiye tanha tuguhertin çê nebûne û hîn jî pêdê siyaseta tekalî bistandina biryaran distîne tuxema giringiya demê û xwestekên wê naxwe û giringiyê nada navînkariya dostên gelê Kurd û di binpêkirinên xwe de derheqê enekesê û partî û endam û alîgirên wê de hîn jî berdewam e. Di dawiya raporta xwe de PDKSê tekez kir û got em wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya herwiha di nava enekesê de em ê dirêzgirtina xwe beramberî dost û hevalên gelê Kurd de
خزمتا گل و دوزا کردی ده پرسین چارن ویساز به تایبت دوی قوناغی ده بردوان بین چه دریا دوست و هفپیمانان به یانجی بریا ویانا کادر و اندام و جماوارین خواه بشداریت آواکرنا سوریای نو ده کوش همی سوریان ربه به همی پیکاتین خواه جو کرد، عرب، سریان، کلد و آشور، ترکمان لگور زاگون و پرانسیبن ناف دولتی بکن. علی عمر